دهندر شورشê da şoreşek din me hilda çavêjinên serfirazê bo azadiyê gilda. Dihindire şoreşê da şoreşek din me hilda çavêjinên serfirazê bo azadiyê gilda. Heva ku dîrok di tarîtiyê xeniqê fetisî bû, şoreşa nozdehê tîmehê birûnayiya xwe wê tarîtiyê têk bir. Şoreşa ku 2012 de li Kobanê weke çirûskeke azadiyê di tevayê Sûriyê li hemberî zihniyeta her wiha desthilatdariya rejîma Beysê derket û her wiha bi numûne ji bo tevayê cîhanê. Şoreşa nozdehê tîmehê di hundirê xwe de hêviya aştî û azadiyê vejîn kir. Ev şoreş ji bo tevayê gelên rojhilata navîn û cîhanê gelekî cuda bû û ji tevayê şoreşên dîtir cudatir bû. Ji ber ev şoreş bi şoreşa jinan hat naskirin. Di vê şoreşê da jin bi deng û rengê xwe di hemû qadên jiyanê yên leşkerî, siyasî, aborî û civakî da rûla xwe lîstin û dibin sîvana vê şoreşê da yepe jê bi hezaran jinên ku dilê wan ji bo azadiyê lê dide hem bêz kir. Şoreşa nozdehê tîrmehê bû bendek li hember gelek peymanên qirêj weke peymana Lozanê ku berî vê bi 130 salan bi destê hêzên hegemon Kurdistan hat perçekirin. Her wiha şoreşa nozdehê tîrmehê rûxmî gelek êrîş û şer xwestin vê şoreşê bibin bixin lê bin neket. Ji ber şoreşa ku di hundirê xwe de gelek şoreşan vehewîne nemumkin e binkefe. Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ne tenê weke guhertineke siyasî nav lê hat kirin. Lê ew şoreş weke vejîna nasname û çanda gelan hat naskirin. Bi taybet di vê şoreşê da bi hezaran şehîd her wiha gaziyan canê xwe feda kirin. Şoreşa Rojavayê Kurdistanê şoreşa gelan, şoreşa jinan li tevayê şehîd û gaziyên vê şoreşê pîroz be. Wê ev şoreş her zindî bimîne. Di meciyê her kesê ku rûla xwe di vê şoreşê da lîst.